gençliğine, halkımıza ve kamuoyuna. Li Bakurê Kurdistanê ji dawiya meha tîrmeyê vir ve pevçûnên di navbera PKK û devletê da didomin. Di van pevçûnan da ji her du aliyan jî gelek mirovan jiyana xwe ji dest dan. Lêbelê di van pevçûnan da ne bi tenê aliyên ku şer danê, kesên sivîl jî zirarekî mezin dibînin. Li gorî agahiyên Komelaya mafê mirovan ji 24 tîrmeyê vir ve not kesê sivîl jiyana xwe ji dest dayiye. Parêzvanên mafê mirovan ji wê rewşê xembarin û dixwazin ku her du alî jî demildest dev ji pevçûnan berdin. 24 Temmuz'dan aşağı yukarı 30 Eylül'e kadar Di navbera çarê îlonê û 12 îlonê de 15 kes bi awayekî rasterast ji aliyê hêzên taybet, ango ji aliyê evlehî ve hatin kuştin. Biriya çekên giran û panzêran ev yeka pêk hat. 8 kesan jî ji ber nebirina nexweşxaneyan jiyana xwe ji dest dane. Bi kurtasî rewş ev qasî giran e. Özel harekat polislerinin açtığı ateş sonucu Basın özgürlüğünün Her wa xebatkarên çapemeniyê jî di wê rewşê de rastî tadê û gevxuriyê tên ku ev dixwazin vê rewşê ragihînin raya giştî. Lêbelê rojnameger herçi qas dibin şerdên dijwar dabin jî ew hewl didin ku peyvira xwe bicîbînin. Güneydoğu'da Dicle Barajı basıldı. Helbet li tevahiya Tirkiye rojnameger dibin zordestiyê de ne. Lêbelê li wê heremê zordestiya li ser rojnamegeran du qat e. Ez nexelet bim du bû. Polîsan neheşt ku du xebatkarên çapemeniyê karê xwe bikin. Yekê wan ji Dîhayê bû, yê din jî ji Özgür Gün TV'yê bû. Çek dane serê wan. Gawa duyem jî kuştina wan e. Wezîrê karên navxwe qet derheqê wê yekê de tiştek jî negot. Ji ber wê dewlet an jî îxtidar çapemeniyê ji bo xwe weke dijmin dibîne. Ew dixwaze tevahiya opozisyonê bêdeng bike. Katmerli bir şekilde. Adam silah dayıyor başına. Di van rojên dawiyê da raya giştî ji du tiştan re bertekên mezin dan. Ayêkem kaşkirina termê Hecî Lokman Birlik li pişt panzereke polîsan û duyem jî gevxwarina çekdariya li ser xebatkarên televîzyona Ozgur Gun TV'ye bû. Serokwezîr Davutoğlu da xuyand ku di derbarê van rûdanan da dest bi lêpirsînê bikin. Kemal Avcı, Rûdaw, Enqere.